çi hebû çi tunebû. Ji Xweda mezintir tiştek tune ye û tune bû. Di zemanekî berê de hirçek oroviyek hebû. Ev hirç û rovî bûne hevalên hev bi hev re nêçîr kirine. O tiştên ku Xwedê nesîb kiriye jî bi hev re xwarine. Rojekî hirç û rovî bi hev re digeriyan. Ji ber ku zêde geriyan, hirç birçî bûye. O ji rovî re dibêje, ez birçî me, madem ez û tu hevalin, deka min têr bike. Rovî jî wiha dibêje, weleh tu rast dibêjî. Ma hevaltiya me ji bo kîjan rojê ye? Were ez te bivim kozika mirîşkan, diwir zikê xwe em bi hev re têr bikin. Rovî û hirç bi hev re çûne kozika mirîşkan. Hema kîja mirîşî girtine û xwarine. Di vê demê de qurnaziyek hatiye bîra rovî. Xwestiye ku îşekî bîne serê hirç. Û gotiye, Birakê hirç, em ê wisa mirîşka bixwin, wisa bixwin, heta ji pozê me werna xwarê em ê bixwin. Çendakî paş ve jî mirîşkek bi pozê xwe ve daldiqîne, o dibêje, min wisa zêde xwar, aha ji pozê min hata xwarê, ez vay diçim. Lê hê hirçê bersiv nedaye û negotiye neçejî, min hîn têr jî nexwariye negotiye, rovî bi qêrîn derketiye derve. Çawa ku xwediyê mirîşkan dengê rovî û qîrewîra mirîşkan bihîstiye, hatiye cem kozika mirîşkan. Lê feqîrê Xwedê çi bivîne? Çawa dîtiye ku hirç bi nav mirîşkan ketiye, aqil ji serî çûye. Dest avêtiye dareke ne ter û ne hişk. Di parsûyên hirçê de şikandiye. O lê daye, lê daye. Heta pişta hirçê bi zikê wê vêzelikandiye. Hirçê ew qas hatiye kutandin, ketiye ber mirinê. Xwedî mirîşkan jî zeng kiriye ku êdî miriye. Ji ber hindê jî laşê hirçê kişandiye heta newaleke dûr. Qederekê paş ve hirç bi ser xwe ve hatiye, bi birînên êş û jan bêhal û perîşan rabûye û çûye cem rovî. Dema ku rovî jî dîtiye wiha gotiye hirçê. Qet xwevir de wir de neke, êdî tu kes tecdestê min dernaxe. Aha ez ê te niha bigirim û xweşik xweşik bixwim. Rovî çawa ku agirê êrîşê di çavên hirç de dîtiye, bi awayekî nerm û melûlî gotiye. Eman sedeman, hevalê hirça ciwan, tu min nexwî ez ê te bibim nav rez û bostan. Dema hirç navê rez bihîstiye, goşiyên tire hatine ber çavên wî, û girêza wî ji devê wî hatiye xwarê. Qebûl kiriye ku tu zirarê wê nede rovî. Di vî awayê jî her du bi hev re ketine rê heta ku gihîştine nav rezekî. Li wê derê heta têr bûne tirê xwarine. Lê belê roviyê hîlekar li wir jî re hed nesekiniye. O vê carê jî du goşiyên tireh bi pozê xwe ve vekiriye û gotiye. Ha birakê hirç, wellehî min wisa xwar, wisa xwar, vaye dîsa ji pozê min hate xwarê. Bi vê gotinê dîsa bi qêrîn derketiye ji nav rez de. Xwediyê rez jî bi dengê rovî hatiye û li ser hirç hil bûye. Wî jî hirç girtiye û lê daye, heta parsû lê nerm kiriye. Xwediyê rez jî zeng kiriye ku hirç miriye. Laşê wê jî ji nav rez derxistiye û biriya avêtiye cihekî dûr. Bes hirç vê carê jî nemiriye. Bi sed zehmet rabiye û li du rovî ûriyaye heta ku ew dîtiye. Dema rovî dibîne, hirç dibêje, bes êdî, em gihîştin dawiya li lîstikên te. Ez dê niha te bixwim. Lê rovî bi zimanê xwe yê şêrîn sed hincet ji bo hirç aniye û dawiyê jî gotiye. Eman, sedeman, birayê ciwan, tu vê carê jî min efû bike. Ez ê jî te bibim aş. Em ê li wir têra xwe genim û ceh bixwim. Hirça bêaqil, çawa navê genim û ceh bihîstiye, aqilê heye jî ji serî çûye. O bi du rovî ketiye. Rovî li pêşiyê, hirç li du wî. Çûne aşekî xweş û dest bi xwarina ard kirine. Lê ma roviyê hîlekar û qurnaz qet disekine? Na. Vê carê jî hin ard bi pozê xwe ve werkiriye û gotiye. Oho, min zaf xwar. Aha jî tiştê min xwar, ji pozê min hatin xwarê. Hê gotina xwe temam kirî nekirî, dîsa bi qêrîn derket dervê aş. Qaraşê aş jî dengê wî dibihîze û tê. Lê heta aşvan tê, rovî diçe dere. Hirç li wir dimîne.
آجوان جی چوا هرچه دبینه داره که دگره و حستیین هرچ نرم دکه. پاشه جی لاشه هرچ کشاندیه دروه بس هرچه پشتاوی ستور و قالن بویه بکتان و لیدانه هنکی نرم بویه لی دیسا جی نمریه. وی جاره جی رابیه و چیل رووی گریه حتا که رووی دیتیه. دما کو گهیشتیه جم رووی گوتیه حوالی رووی والله و بالله وقت خوارنا تهات ایدی قید خو ملول نکه. رووی پی حسیه کو ایدی گهیشتیه داوی عمری خواه خواه چل مساندیه لیدی ساجی ده دل خواه ده خواستیه کو شانسی خواه بجربینه. قرنازیه که آنیه بیرا خواه و جهرچره وها گوتیه تمام مادم تیمن بخوی بلا اف بحقیه به وره امه شرطانه بکن. احال ور کومه که قومه هیا امه هرن ور قومه بخون به هفره پاشه جی امه هرن سر وی کوری هان خوش سر وی باوی جن خواری کیج ما قزنج بکه بلا او یدن بخوا او یا باشه یا نا هرچی بخوا باوره دبیجه تمام از قبولم بوی آوائی دچن سر کومه قومه او قومه دخون هرچا نزان پر دخوا لی رووی قرناس کیم دخوا پاشه جی هر دو دچن سر کور او خواته ده داوی جن خواری لی بلی جبر کوزی که هرچه به قومه تجبویه جارا پاشین چاوا خوا جسر کور داوی جا خواری زک لی دچره اولوی دره دمره رووی جی خلاص بیه. یه بری سروی مسئله گوتنه عقل تاجه که زیرینه لی دسر هر کسی ده نینه چیرو کامل ور قدیه بمینن دخیر و خوشیه ده.